Casim ku koçberekî Mûsilê ye, malbata xwe li paş xwe hişt û berê xwe da kampa Hesen Şam, da ku şahiya hevjîniyê li gel destgîrana xwe pêk bînê. Ew pir kêfxweş e ji ber ku wê xewna wî bi serî bibe û dilxweşiya wî nayê ziman. Ez li aheng û dilxweşiyê digerim. Malbata bûkê daxwaza xemlandina wê û pêwîstiyên din kirin. Wek aheng, otombêl, berbû û tevahiya tiştên din. Ez gelekî dilxweş bûm. Tevî ku ez li xerîbiyê me, lê meriv û xelkên me li vir in. Dostên me jî xemsarî nekirine. Pêdiviya min bi tiştekî nebû. Amna bi kurtî û buxtî hêviya jiyaneke geş û xweş dike û weke her keçekê xwedan şans dibînê ji ber ku kirasê spî di dilê wê de nema hesret. Hêvîdar im jiyana min wekî wê kirasê spî be. Hêvî dikim aramî û asûdeyî bo jiyana min hebe da ku ez bikarim hevjînê xwe asûde bikim. Bi hev re ber bi jiyana xwe ya nû ve çûn. Bi gav û şahiya her du koçberan dilê bi sedan koçberên din xweş û geş kirin û hiştin ku rojeke dûr ji fikr û mutala derbas bikin. Lewma wan govend bi germî ji bûk û zavan re gerand. Ahengekî gelek xweş e û du sal û nîwe lêre bêbeş în em li her tiştî. Xelk lêre xoşhal e spas ji bo Xwedê re. Pişt bi Xwedê rojekê bêt Mûsil hemû rizgar bibe û li Daeş paqij bibe. Ji ber Daeş dîlan û govend nebû. Min jin anî bê ku stranekê jî vêxim. Şahî bi sponseriya Dezgeha Xêrxwaziya Berzanî bû ku cilûbergên zava û bûkê û hemû amadekariyên pêwîst ji wan re peyda kirin. Dibe di rojên pêş de projeyên meztir jî hebin. Piştî sê salan em şayên xweşiyê bizivrîne ser weçhê wan xelkê ew ê mewcûd li êre û me li ber e li ayîndeyekî nizîk de çunku niha xelkek yekcar zor ew ro hatiye îdarê û navê xwe nivîsiye me li ber em heflekê be komel yan cemaî encam deyin bo vê xelkê li êre renge hingînê me pêwîstî bi sponsera hebîtin. Gaveke weke ya Casim û Amîna di rewşa koçberiyê de ne gaveke hesan e. Lê nameyeke pir bi hêz û wate ye ku kesên tundrew û lîbral nikarin heza jiyanê di dilê mirovan de bişkînin. Ya diyar ew e ku hêdî hêdî koçberên Mûsil û xelkê Mûsil dê vegerine jiyana xwe ya asayî. Ji ber ku ev şahiya yekem bû piştî DAIŞ'ê mêran û zarokan dîlan girt. Dibêt şahiyê bê de êdî jinên Mûsilî jî dîlanê bigirin û germ bikin. Rengîn Şero, Rûdaw, Kampa Hesen Şam.